Evar baş binêrên hêja em îro careke din gel bername Raman û Komelgehê bi babetekî bi mijarekê Kurdistan li ku ye bihewre bin. Bêguman ew pirs Kurdistan li ku ye pirseke retûrîk e. Ez ew qas ew nînim ji bo binêrên çarpêl medyayê ez ê bersiva Kurdistan li ku ye bidim. Bêguman hûn tev de ji min baştir dizanin Kurdistan li ku ye. Lê biya min em kêm li ser Kurdistan li ku ye, Kurdistan heye, Kurdistan tune ye, em axaftina li ser Kurdistan bixwe weka welatek, weka welatê Kurdan, weka terîtoryayek ya ku netewek Kurd tê de ye, em pir û pir kêm dipeyivin. Xêra Xwedê carna Tirk ji me re behane didin ku em vîya me teşvîk dikin, me tehrîk dikin, provoke dikin ku em dikarîbin li ser Kurdistan bipeyivin. Bêguman ji Kurdekî ji Kurdan re mirov Kurdistan îzah bike piçekê ew e bi Kurdî. Lê me kêm zêde me ewa bi Tirkî di bername şimdikî zaman de gel Seyda Alpşen me kirîbû. Lê ez bi behaneya Kurdistan li ku ye ez dixwazim îro bi vera nêrînekî xwe parve bikim ku em bi rastî li ser Kurdistan kêm dipeyivin. Kêm wê dikin problema xwe ya sereke ya siyaseta xwe ya xebatê xwe yê entelektûelî ya xebatê xwe yê akademîk ya xebatê xwe yê civakî. Ez nizanim gelo di bernameyên partiyên siyasî Kurda de, di rêxistinên Kurda de gelo em dixwazin navê me were guhertin, navê Doğû û Güneydoğu ya ku navekê çi eleqeyê wê bi me tune ye, naveke ku ji aliyê dewleta Tirk bi zorî weka sîstemeke îdarî ya kolonyal li ser me hatiye ferz kirin. Navê Kurdistan naveke dîrokî ye ya ku ji aliyê Tirkan ve jî di dema xwe de hatiye qebûl kirin û wek sîstema îdarî, wek sîstema siyasî, weke coğrafya, weka welatê Kurdan ya etnîk ya netewî hatiye qebûl kirin. Gelo navê qot dibe problema ku problemeke siyasî ya rojane ye yan biya min divir de kêmasiyeke ye. Berê bi çend hefteyan li Meclîsa Türkan de yekê
برپرسیاری پارتیا iyi رابو بقصد کو کردستان تنیه بقصد کو اویا او که ج پرپرسی ج وزیر ناخویی یا هندرین یا ترکیه خواست کو برسواوی بده برسواوی بده کردستان لکویه بیامن وزیر هندرین سلیمان سویلو برسواوی دا برسوا iyi partida bersiva iyi parti bedengmayini da evji bersiva carna mirov dikare diskursa xwe begotin pek bîne evjî çalakiyeke diskursîv e bedengmayîna wî bêya min got erê Kurdistan heye lê divê em behsa wî nekin ku tune nebe دریا فلسفه یا لیدری وی یا سروکومار ترکیه اردوغان اوا براستی نیرینه که پست مدرنیست یا فلسفیکه دما کو لسر تشتکی نپیوی او پروبلم تونه او تشت تونه yani de fenomena را فنومانی حقیقتا را حقیقت او وقت حقیقت دما ما هيا مامدا دما کو درایا گشتی دا لسروی تی اخافتن لسروی تی اوکرن گوتن diskursa ki söyleme ki avakırını inşakırını هيا لسروی او وقت او تشت هيا لدما کو ام سرویا نپیون ام بحسابی نکن او وککو ام تکارن حساب بکن کو او تنه چه yani ku em bejin objektif heye ya maddi heye ya fiziki heye le dijana siyasi civaki kültürü ya sosyalda jiyana sosyalda çi tesira bitune çi roleki vi faktör veka özne veka kirde veka siyaset veka irade tuneye gava ku ev tunne be naxo em dikarin bejin ku ew tiş tuneye yani bedengmayine Süleyman Soylu bersiva İyi Parti da le kesin vaki neteveperestin Kürt ev ki van da söyleme van da ev ne vaki em bejin İslamist ku bavan em bejin ew heye taqiye û sürrealizm mistisizm heye tasavvuf heye gava ku جوانجی yani dema ku tiştekî nepeyvî vekî postmodernistan dema ku servî nepeyvî weke ku ew tişt tuneye okay lê neteveperest modernistin neteveperestên Tirk ew dizanin ku dema ku tu li serviya weke ku tuneye nepeyvî Kürt henin ku behsavî dikin Kürt henin ku behsavî dikin li servî dipeyvin و دما کو او بپیمن و آرگومنی وان و سویلمی وان و دیسکورسا وان به سر بکوه او به در حق کردستان ده او به براستی لورا او جوه نکو و هم او کسی کو او ترکان هم سروکی وی و مرال اکشنر خریطه کردستانی را کر مجلسی هم جی دولت بخچلی و ülküciyindin her vakit bahsa Kurdistan dikin u dikin yani juaneko ya rasti dve em vaka tunne eva inşa bikin yani Kurdistan heye le dve em ve tahrip bikin ve ez dixwazim bibêjim ku birastî di demama da Kurdistan heye yan tuneye girêdayî bi helbesta me ya rojane ya sistematik ya karûbarê metodîk ya argûmenkirina hebûna Kurdistanê ye û ez di vir de ew dikim ku yani hêvî dikim ku ew axaftin li ser Kurdistan aktûel bibe û berbelav be Kurd di rojeva xwe de her weqt
çawa ku aniha ser zimanê Kurdî dipeyvin her aynî şêweyî li ser Kurdistan ne tenê ji xwe re û di navxwe de lê di raya giştî ya Tirkiyeyê de jî çawa ku hin partiyên me dikin, çawa ku Partiya PAK divê gava ku behsa vî hate kirin ya bi vê münasebetê ji xwe ew berpirsiyarê î partî rabû di meclîsê de vîya hevkê kir. Mixabin bi tenê PAK veke ku problema PAK tenê ye mesela Kurdistan bi vî awayî di raya giştî de hate ew kirin ew çend meha ew nayê qebûl kirin. Yani bi rastî li ser vîya min gelek fikirî gelo çima di vî warî de heta ew partiyên ku navê wan de dîsa Kurdistan heye ew bi xwe jî zêde neketin vê polemîka behsa Kurdistanê. Li parlamentoyê li Meclîsa Tirkan de dehan berpirsiyarên xweşû ji bajarê Kurdan parlamenterên Kurdistanî hene. Kes ji wan ranebû behsa Kurdistana waye li vir re negot. Dikarîbû îronîk bêje waya Meral Akşener xerîteya Kurdistan rakirîbû awaye bersiv li vir re işte em bêjin. Dikarîbû îronîk jî be dikarîbû müdaxele bikin ku ew mesele were münaqeşe kirin. Gelo Kurdistana PAK û ya Kurdên din yên Kurdên din Kurdistanên Kurdên din cuda ye. Yani bi rastî mirov ser vîya difikire yani gelo cuda ye. Ez giham qenatê ku erê ew dîskûrsa Kurd da gotina Kurd da têgeha Kurdistan de cudatiyek heye. Yani berê vîya carekê din dîsa li Meclîsa Tirkan de ew hatibû kirin. Meclîsa Tirkan de dîsa nîqaş li ser Kurdistan hatibû kirin. Wê gavê parlamenterekî HDP aniha ne li meclîsê got belê Kurdistan heye ew di dilê me de ye. Yani Kurdistan heye di dilê me de ye peywendiyekê li ser helbestekê li ser Kurdistanî bûnê ev dike. Berê wê berpirsiyarê HDP'yê gotîbû ku belê Kurdistan heye lê Kurdistan coğrafyayek e. Yani weke mintiqaya em bêjin Trakya çawa ye, Ege çawa ye. Kurdistan jî weke wisa navê mintiqayekê coğrafîk e. Hineka dibêjin weke Recep Tayyip Erdogan bi xwe jî gotîbû belê Kurdistan hebû ye lê tiştekî dîrokî bû. Ew dema xwe de hebû, di dema Osmaniya de hebûye lê dema me de tune ye. Yani em bêjin daviyê got Kurdistan lê Kurdistana Iraqê heye lê ku dixwazin ew bikin, dixwazin Kurdistan bila biçin li wir Kurdistanê ye, li vir Kurdistan tune ye. Ew nîşan dide ku helbestên li ser Kurdistan, dêgeh weke Kurdistan naverok cuda ye. Yani diyar e em maneyên cuda, wateyên cuda li ser vê dêgehê ev dikin. Yani çawa em bêjin berpirsiyarên PAKê li Amedê ew kirin ji derketolê ku ew vî navî ser navê partiya xwe ew kirine weke navekê têgeheke terîtoryal ya netewek Kurd e, terîtoryal e, têgeheke siyasî ye, têgeheke daxwaza serveriya Kurdan ya li ser erdê xwe welatê xwe dikin. Ne coğrafyayekê em bêjin herêmekê ku naverok we wî tenê bi Sûruş da vê derê girêdayî ye. Ne tiştekî tenê romantîk e ku kêfa me tê weke şaîran, weke helbestan em bêjin wala işte Kurdistan dibe ku tiştekî êdî çû yani êdî siyasî
وقت تيجاه ناوروك بالكي نمايا اللي أو كيف ما جتي أو ددلي مدايا أم ناوي كردستان حزدكين تشتي كردستان حزدكين لي وكا ام بجن تيجاه كسياسي وكا أرمانجا كسياسي وكا أو كسياسي ناسنامه كسياسي نتبي إدي جيتشوية يعني وكا بويا بلي براستي هن أكاديميسيان تركاهنا از لبر خازم أو كذا إدي بتشك بجوهرينم هناك أكاديميسيان تركاهية دبن يعني باشا هون دبجن دما عثمانية دا كردستان هبوية وحيا دما أتاتورك بحث كريه مصطفى كمال بحث كريه لديروكا إنسانيات دا ديروكا ولاتان دا قالك ولات هبونا قالك نتباه هبونا تيك شونه يعني جالية دولة دن تيك شونه إدي أو مروف نكرة بحثوان بك يعني إدي وقت بيجن وكأم أنا هات كارن بحث سلجوكيان بكن يعني عرب بحث أمويان بكن يعني زانم شيء بكن قالك بلاتي نسهية قالك قالي نسهية قالك كولتور ناس نمي نسهنن كو إلو إدي أم نكارن بحثاوي بكن بل حتى هنا كاد بيجن جنوسيد جهات كرن سر كردان قتليام جهات كرن لي أو تش إدي شوية إدي راستيا ما أوكو راستيا كومارا تركيا هي و سردسته سرورة و برانيا كردان جي هم ولاتية في دولتنا و ديگل وانن كردستان إدي تشتكي كو ديروكي دمايا يعني ديروكي دمايا از نيرنا خال سربيا ببجم ل براستي من بچك ليكولا من ديت كو ناوي كردستان وقت تيجاه تركا جمازي دتر على قدر دكه يعني أكاديميسيان تركا هنن كو هناك دجين تنك تجيبه د ام بجن د او ناوندن ليكولينا خدا اكاديميك دردورو اكاديميسيان عنده ليكولينا لسر كرنه بتايبتي جي ام دزانن كو دولت ترک خودی کردولوژیه که و شرطیه و دزی او کاروبارن وساجی هر دایم کریه دوان او کاندا لسر کردستان گلک لیکولین هنه حتی او حقیقتا کونیزی که سی چاوکانیان از وقتی من هبه از لبرناوی وان ببجم و چه نویساندیه او درسین جغرافیا درسین کتابین دما عثمانیان ده چوا بحثا کردستانی کرنه چوا بحثا اوکی کرنه یا راستی لیکولین پیشی اوه در حقا او چوکانیان عثمانیان ده جغرافیا درسین جغرافیا عثمانیان ده کردستان جالی هن اکادمیسیان ترکان اکو یا راستی دخوازه ببجه کو بله کردستان ده واتیا جغرافیک دا ددم عثمانیه ده دهات بکارانین وکا کو ولات کردان لی او نه تگاه که سیاسی بو نه تگاه که اداری بو نه تگاه که ناوی او که بو او دوباره مروفت و باش سربیا بپیوه یک تگاه وطن یعنی ولات یا ترکا یا کلونیال نشان داده جوان را اواکو دما عثمانیان ده گوتنه کو کردستان ولات کردایه اویا جوان را تر اوک نای یعنی نورمال وکاکو اویا جوه قصد وطن بینیجیه وطن اوکیه وکات دواتهی که سیاسی ده دواتهی که نتوی ده اویا قصد وانه و اویا ابناکن ویا بکار ناینن یعنی ویا وکا قبول ناکن به کو ام بيجن خو او حسبكن يعني ام بيجن وكا فشيرن دبيجا اري راستك
Kurdistan velatê Kurdan e hatiye gotin lê çije yani ev ya ji wir tiştek dernakeve yani ev ya nayê wanayê ku ev ya wataneke yani welateke ewke tiştên wisa dibêjin ya rastiyê ku pêşî ku em dizanin ku gotiye Kurdistan welatê Kurda ye Erdil Ekrat ewke wane yani yekê Selçukluye di nexşeya ji dîwana Lugatil Tirk da sê sala 11 da Mahmud el-Kaşgarî behsa welatê Kurdan kiriye ji wir de ew ketiye ew çawa ew tarîf û tarîfa em bêjin em dikarin bêjin heya ciyekê tarîfa Şerefxan di şerefnameyê de yani hududên vî ewkê vî veke xerîte ew ketiye kitêbên dersê ya coğrafyaya Osmaniyan ew nakin ku nave şêrin ku em bêjin di dema Osmaniya de Kurdistan ji aliyê Osmaniyan ve resmî hatiye ev kirin lê ji aliyê îro ve ew dibêjin ji bo îro ji bo me çi tişt ji aliyê siyasî ve ew nake yani rol naleyze ji bo niha yani êdî ji piştî komara Türkiye'ye em bêjin welatek din heye îradeyek din heye û em bêjin aktörên din hene aktörê netewî ya Tirka heye ew dest danîne ser Kurdistan bi rastî ji aliyê me jî eger em divê li ser mesela dîskûrsa Kurdistan xwe tîr bikin xwe konsantre bikin em çawa li ser bipeyvin li ser ya bipeyvin divê ême jî yani konsantrasyona me ji dîroka me 10 salî ye 10,000 sal e Kurdistan di dema medeniyeta Îraniyan de di dema mêdan de di dema Osmaniyan de her hebûye her bixorte û dema ku navê Tirkiye tune bû navê Kurdistan hebû ev ya ew axaftin ew şêve axaftin ji aliyê polîtîkaya niha ya real ji bo ku em dikarîbin bi rastî rasyonal navê Kurdistan ji nû we ve ava bikin di raya giştî de ew têr nake lê tevî ya ji bo ku berî ku bêm dema Komarê dema Cumhuriyetê ez ser mesele dema Osmaniyan de ji bo bikaranîna wan ku ewana dema ku behsa viya dikin hin rastiyan ve dişêrin dîsa jê ji bo ku ji bo îroya me rol neleyze ewa behsa viya bêjim belê Kurdistan di dema Osmaniya de jî weke têgeheke îdarî û siyasî dihat bikaranîn ne bi tenê coğrafyayek heremeke ku hin kesên Kurd eşîrên Kurd ya qebîleyên Kurd tê de dijîn ne tenê ew li formülasyona sed sala 16 da piştê Yavuz Sultan Selim û İbrahim İdrisî bitîsî îtifaqa em bêjin di çarçûva Diyarbekir Beylerbeyliği da navê emaretên Kurda ya mîrektiyên Kurda veke eyaleta Kurdistanê tê bikar anîn carna vilayet, carna emaret, carna jî hükümet derheqa wan de tê gotin. Yani ew nayê ne bi tenê ciyên ku Kurd tê de dijîn weke ku Kurd tê de dijîn ew navê vê mekanê weke Kurdistan bikartînin na di ciyê ku Kurd îdareya xwe bi xwe dikin navê wan dera kirine Kurdistan. Lewra jî tevî ku li Diyarbekirê vê gavê jî dîsa Kurd di piraniyê de ye ji ber ku Beylerbeyî ya
Diyarbakır'ı ji destê Kurdan derdikeve yani li hev nakin ez ê di bernameyekê din de ser vîya bipeyvim çawa çê dibe mesela Büyüklü Mehmet Paşa û İdrîsî Bitlisî li hev nakin û Beylerbeyiya Diyarbakır'ı dikeve destê Tirkekê Osmaniyekê lewra dema ku sînorên hududên Kurdistan wêgavê diyar dikin Diyarbakır hudude ne di nav Kurdistanê de ye. Çima ji ber ku Kurdistan wêgavê ne tenê têgeheke ku diyarên ku Kurd têde dijîn lê diyarên ku Kurd bi xwe îdara xwe dikin. Yani di wateya siyasî de ye. Têgeheke siyasî ye ew wateya Kurdistan vêgavê di sistema îdarî ya Osmaniya de. Ew li hev kirine. Li hev kirina mîrektiyên Kurda û ya Osmanlî li ser îdare kirina bi xwe ya siyasî ya Kurdan e. Ew tradisyon heya sed sala 19 jî heya Mahmudê Duyem ya Sultan Mahmudê Duyem dom dike, berdewam dike. Kurdistan têgeheke siyasî û hekê. Lê di evkê de di mesele ewa da ku di dîrokê de gelek welat hebûne, gelek millet hebûne, kultur, medeniyet hebûne, têk çûne, êdî em nikarin bidin dûwan dewa wan bikin û dixwaz bikin ku em bêjin wa ew erê bi rastî wisa ye. Gelek kultur dewa heye ku mirov nikare. Em îro nikarin dewa împaratoriya medya bikin. Em nikarin dewa Şumeran bikin. Em heta li Kurdistan yan jî li welatên evka em bêjin êdî Nuseyri, Asurî, nizanim Keldanî yan Ermenî bi xwe jî nikarin dewa evkê xwe bikin. Hani çawa dibêjin Rojava ya Ermenistan. Lê çima Ermeniyan hebaya li wê erdê ya Rojava ya Ermenistanê ku dibêjin ku dewa xwe bikirana ew hê ne dîrok e. Bi rastî akademîsyenên entelektûelên Tirka ji Ibn Khaldun gelek hez dikin, gelek jî hez dikin. Ewka wî têzaviyê ser dewletan ku dewlet weke însanan çê dibe, mezin dibe û têk diçe. Lê tiştek ji bîr dikin. Ibn Khaldun da pirsa esebiyetê heye. Dibêje ku gawa ku esebiyet ji holê re dibe, esebiyet dimire wê gavê dewlet dimirin, welat dimirin, nasname, kultur, medeniyet dimirin. Hatta ku ew esebiyet hebe, yani hatta ku bi gotina me ya îro politik îrade, özne, kirde, aktorê ku hê dewa wî dikin, hê dûwan dine, ew hebe, ew ruh nemiriye, ew welat dijî. Ji wê tiştê ku Türk îzah dikin li ser Kurdistan, gotina Kurdistan, bi rastî derdikeve holê ku ew qebûl dikin ku Kurdistan heye koloniye, heye lê koloniye. Yani gawa ku dibêjin Kurdistan li ku ye, Kurdistan tune ye, ew behsa viya dikin ku Kurdistan koloniye. Yani weka resmî devlet ew yani koloniya ku navî tune ye. Koloniya ku me qebûl nekiriye. Ji ber ku di vir de yani di axaftina me de eger em dikarin bêjin erê bi rastî eger li Kurdistana Tirkiye Kurd nemabana hemû Kurd asîmîle bana, ne tenê çawa ku aniha piranî gelek însan asîmîle kirin. Tewayiya Kurdan asîmîle bikirana belê em dikarîbin bêjin erê Kurdistan êdî çawa ku ve di dema serhildana Araratê de ve
کاریکاتورک چکری بو و گوتی بو مخیل کردستان لور هاتیه گور کرن ادی چو مخیل کردستان تونه اره ما بگوتا والا و سرکت ویا مادام کس تونه بکو خوابده دو کردستان و روحی و عصبیتی و ایراده راکت سرپیا نورماله کردستان جی تک بچه و دیروکی ده بمینه و چاوکو اوکینه تبي كو كردن مين نها سياسة مدار أكتوران را دان قوتن دان جبو أو ببيجن كو مجي كردستان آويتية زبلا ديروكي لملت كرد ببراني هي د خيالو خونو عصبيتو و إرادية كردستاني بونيا خدا ديجين حتى او إرادة هبه مخيل كردستان يعني فيزيكي كردستان بلكي كارا كولوني به لمخيل كردستان او روحا كردستاني بون وهر هبه و تشتكي اما در خورتي ام چه قصد نشان بدن که براستی کردستانی بون روحا کردستانی بون هيا او قصد بوه درایا گشتیا دنیای ده و درکوه هوله که ترکیه دولتکی داگرکر و کولونیالیست اگر ام ایرون نکاریبن نشان بدن که ام ولاتکن و هیجی دخازن ولاتی خودی لولاتی خواه درکوین كردستان هي دجي هي الزندية هي دبن عرض دو وجني دوي دا بن بفورمولاسيون دا اگر ام نكاري من بيان نشان بدن ام نكارن داگر كريا وان و او قوتن الماي كو ام بجن تركيا دولتك كولونياليستا و نظام چيه وان نشان بدن داگرکری تلی دما کو تو خو نشان دادی که تو ولاتکی او دوی ولاتی در روحا ولاتی بون تا هشمندیا ولاتی بون تا زندیه زاویه جیواکی هیا کوملگهی هیا انسان تا نتوایا تا دو ویدایا پش ویدایا و او کدایا بله دما کل پارلمنتوی او ترکیه پر او ایشی خواهده که او نورماله جبو جوان گاوا کو درکت گو کردستان لکویا دوی کردستانی تو کرد رابانا و جرا بشاندانا او خریطه کو سروک وی را کریبو بشاندانا جرا جوان را جهر کسی را بروجان بساعتان كردستان دوی خرابايا سر بيا بسوسيال ميديا خواه بپارتين خواه بكونفرانسين خواه بآخافتني خواه ايشي خواه گوجه خواه بردانا تاني نشان بدانا که كردستان بكوه جبركو اوانو ام گلکی رودنن çözüm süreci gelo ava Kürt sorunu kabul kırın meclis evet çözüm çedebe çenabe em tişten usadı pey çözüm süreci salin hafteyi ve dest bekliyor. Çözüm süreci her roş heye çözüm süreci dene. Em ev ahaftine me karubarı me tişte me çözüm süreci. Çözüm süreci ne tane ev roja ku emirunun buvan sermaseye em lehav bikin. Hatta ev lehav kirna ev roja ver lehav kirni. Haya em ya khwa hebuna khwa nasnama khwa nikaribin rast inşa bikin rast rakin serpiya ittifaqeki peymaneki axaftineki buvan ra bivi avayî ve di zerarê me de be. Di rojên ku Kemal Kılıçdaroğlu got ku Kürt sorunu heye û parlamento ewke vîdaye di van rojan de mêrik rabo got Kurdistan li ku ye. Ev ya münaqeşeyê dest pê kir. Yani
got ku bi gotinekê din got ku erê em dikarin bi Kurdara hin ser hin problemên Kurda, hin muşkileyên Kurda rûnin bipeybin li parlamentoyê yan li der parlamentoyê. Lê navê Kurdistan jê derxin. Em qabûl nakin. Yani navê Kurdistanê jê derxin. Kurdistan li ku ye? Yani bi rengekê din ji HDP'ye re got li parlamentoyê. Gelo siba eger em pirsa Kurdî li parlamentoyê münaqeşe bikin, hûn ê rabin bibêjin Kurdistan. Hûn ê rabin bibêjin Kurdistan. Erê yek kes ranebû negot Kurdistan, nexwe li hevkirinekê bêdengî anha çêbûye ku siba eger li parlamentoyê pirsa Kurd were gengeşe kirin, tê vê wateyê ku ew pirsa Kurd bê Kurdistan wê were gengeşe kirin. Bê Kurdistan wê were gengeşe. Ez ew kê bikim, yani naxwazim ser ew kadema Osmaniyê zêdetir peybim. Lê li ser du tiştên esasî ez dixwazim ev bikim. Ew tunekirina Kurdistan ne tenê di saya avakirina Cumhuriyetê bi vê awayî çêbû, ew pêşî bi rastî dema ku Cumhuriyet çêbû, ew li vir çend tiştên balkêş ez ê ev bikim, bibêjim. Erzurum Kongresî, Kongreya Erzurumê ku em dizanin, ya ku destpêka mirov dikare bêje destpêka qaşo avakirina Cumhuriyeta Tirkiye ya îroyê ye, bingehên vî davêje. Ev ya veka Kongreya Kurdistan e ya rastî. Yani ser navê Kurdistan delege qaşo ev dikin, delege kom dikin, resmî yani ewka wan söylema wan ew e ku em ji Rojhilatê dest pê dikin. Yani ji Kurdistanê dest pê dikin. Em dikarin bêjin xilasbûn û damezrandina komara Tirkiye bi destpêkê de bi ji holêrakirina Kurdistan û di ciyê wî de danîna dowû dest pê kiriye. Dowû hukuku yani millî hukuku cemiyetî şerqî em bêjin hukûqê millî ya şerqî, cemiyeta hukûqa millî ya şerqî ya ku Kongreya Erzurumê ev dike, organize dike û wezîfeya evvel ya vê kongreyê ev e ku di ciyê Kurdistan de li ser navê Kurdan, li ser navê Kurdistanê şerq yan dowû ew bike, înşa bike û balkêşe ji heyeta temsîlî ya vê kongreyê de Mustafa Kemal ya ku zor xwe digihîne Erzurumê ji ber Kurdên Dêrsimê ku lê digerin û ew xwe di kuncika de bi ew dike we dişêre û ew dike bi zehmetî tê Erzurumê ya rastî. Ev ya wî bi xwe jî behsa xwe dike çawa bi fêlbazî, bi qehremanî xwe gihandiye Erzurumê ji destê Kurdên Dêrsimê ji ber ku asêbûne rêgirtin û nahêlin biçe. Lê yani tevî ewka Kurda ew dibe di heyeta temsîlî ya şerq de di Kongreya Sîwasê de Mustafa Kemal li ser navê heyeta şerq yani heyeta temsîl ya şerqê Rojhilat ya Kurdistanê diçe li Sîwas Kongreya Sîwasê beşdar dibe. Wezîfeya Kongreya Sîwas ev e ku
ناوی شرق جبو کردستان تصدیق بکه ایکو کنگره ارزورم ده آتیه او کرن بریار هاتنه گرتن و ناوی شرق ده کنگره سیواسی ده تصدیق بکه بالکش پارادوکسه وکو دناوان ده کردکتنه yani ew heyeta şerq ya weka ku weka Kurd bi meraya ji dinyayê re ji İngilîzan re ji Fransîzan re didin nîşankirin ku waya Kongreya Şerq çêbûye Erzurum Kongreya Kurdistanê ye yani ya Kurda ye diwan heyeta temsîl de yek însanekî Kurd tune ye di Kongre Sivas da yekçar tune yani di Kongre Erzurumê de beşdar nebûne lê navê hineka danîne li Kongre Sivasê de yek însanek tenê Diyarbekirî peyda dikin ku Biraziyê ya Xwarziyê Ewkê ye Ziya Gulkap di Sivas da yek tenê Diyarbekirî heye Kongre Sivas da yani ev ya çima behsa wan dikim di dema ku bingehên roşhilatî îdare sîstem ya roşhilat di çarçûva Cumhuriyeta nû ya Devleta Türk de tê avêtin bi çi fêlbazî bi çi tunnebûna temsîla îradeya Kurdan Kongre Sivas wazîfeyekê wî bir hefteyan bi direng dikeve ji bo ku îşê xwe karê xwe ew delegasyon îşê xwe karê xwe berdidin diçin li meletye ka çawa pêşiya Kurda bigirin ku Kurd wa îşê wan provoke nekin tehrîk nekin û kongreya xwe bi xwe wek Kurdistaniyan kongreya xwe bi xwe çê nekin Kongre Sivasê jî îşê wî karê wî bi rojan direng dikeve ji ber vê meseleyê yani ew bingeha ku îro di ciyê Kurdistan de roşhilatê başûr danîne ew bi sextekarî hatiye dayîn yani em bi kîjan tirkara rûnin eger piçek eqlî selîm be piçek normal be ku em behsa ku çawa di ciyê îradeya Kurdan ku dixwazin belkî jî yani dîsa di komarê de dîsa di ewka Cumhuriyeta fikra Cumhuriyet projeya fikra Cumhuriyet de beşdar bibin weka bermayiyên Osmaniyê milletên Misliman lê ev ya dixwazin li ser navê Kurdistan Kurdbûna xwe deynin lê Mustefa Kemal çawa bi sextekarî çawa bi fêlbazî pêşiya wî digire ev ya divê ji bo her kesî eyan be ji xwe duntuqê de pesnê xwe ew qas dide dibêje waye min bi vî awayî bi vê fêlbaziyan bi vê projeyê bi vê mehendisiya xwe min wisa kir ku Kurdistan tune be Kurdistan ser navê Kurd ser navê Kurdistan divê prosesê de pêşdar nebin yani genezî ev ya bingehe roj yani çêbûna wî ye divir de sextekarî yani ewke ye bingehên sexte hene bingehên sextekarî heye ewa bi 3 sale bi vî awayî derbas dibe normal însan akademîk be li argümenan bigere li gelo vêgavê bi rastî îradeya Kurdan hebû ku Kurdistanî bûna xwe biparêzin yan jî ewa bi xwe rabûn gotin ya wela em ji Kurdistan dev jî Kurdistanî bûna xwe berdidin em êdî weka şerq daxilê komara Tirkiye dibin îradeyek wisa di yek Kurdekê de heye yani divê viya bigere divê viya bikolîne lê bêguman nikare peyda bike lê tevî her tiştî dixwazim bêm ewka daviyê yani babeta daviyê tevî her tiştî îro diskursa kolonyalîst ya Tirkan
ji haqiqetê me bihêztirin. Ême em tenê xwe pabendê haqiqetên xwe dikin û em ji bihêvîne ku bi bawerî ya me heye ku em ê di saya viya de rojekê dawiya dawî de em ê ser bikevin. Lewra jî pir pasîf in. Lewra jî pir çalak nînin. Di axaftinê xwe de zêde wa tişta girîng nabînin. Em dibêjin me carekê gotiye Kurd em Kurdistanînin bes e. Ji bo me bes e. Em dibêjin em Kurdistanînin. Ji bo me bes e. Lê di dinyaya wisa jiyana sosyal ya niha jiyana avakirinê ye. Ez timî dibêjim înşakirinê ye. Berê sosyolog hinekê xwe bi ewkê dikirin digotin ev ya mühendisiya sosyal dike. Yani mühendisiya sosyal dike. Projeyê heye sosyal serê wî de ev ya dixwaze wê di civakê de wê guhertinê ev bike çünkü mühendisiya sosyal veka têgeheke neyînî bû ne pozitif bû ji bo kesên sosyolog bo kesên evkê zanîstyarên sosyal. Lê îro dinya me bi temamî bûye mühendisiya sosyal ji aliyê her kesî ve. Heta dinya me wisa hatiye çêkirin ku wisa tê çêkirin ku di saya diskurs söylemen de wisa bi vê awayî tê çêkirin ku êdî em dibêjin em dema der haqiqetê ne. Post-truth de ne. Gerçek ötesi, hakikat ötesi. Em di demekî wisa de dijîn. Li vir negiringe tu taraftarê haqiqetê yanna. Ew zêde negiringe. Tu çiqas balkêşî, tu çiqas zêdetir tahakkümê dikê, çiqas zêde mas medyên te hene, çiqas zêde ser xwe dipeyivî, çiqas zêde dîtin nêrînê xwe belav dikî. Ew giring e. Yani ew behsa Trump gotin yani ew herê zêde lê rast yani ew jî tam timsalekî post-truth simgeyekê bû. Lê îro simge ya min ji ya me ya Recep Tayyip Erdoğan ji Trump ewtir e di vî barî de simgetîtir e. Mêrik dibêje ku hûn bêjin Kurd tune ne tune ne. Yani ku behsa wî nekin ew tê vê watayê ku ew haqiqet tune ye. Yani behsa wî nekin. Rast dibêje. Yani ku em behsa xwe nekin, em behsa wî nekin tune ye. Yani zêra ku dibin erdê de ye ew ne zêre. Yani ew zêre lê fîzîkî zêre lê di jiyana ewkê de çi rola wî weka giranbuha weka ew tune ye. Yani nikarî pê tiştekî bikî. Eger tu nikarî bi tiştekî bikî pê tiştekî bikî nexwe ew tune ye yani. Dema me de dema ku jêra dibêjin post-truth haqiqet ötesî de rola aktoran, rola diskursan, söyleman ku bi metodik, bi sistematik behsa xwe dike ser dipeyve ev heman di konteksta ew çerçeve ew ki de bêjim çözüm süreci de bêjim ew di çözüm süreci de aktörê ewkê yê serketî yê bihêz e. Çî divê demê de behsa ji ber ku em kengê ve Kurdistan pirsa Kurd bi şêweyekî vê çareser bibe. Kengê ve. Îro yan sibe. Lê îro herkes hem divê sürecê de em xebatê xwe ser dikin hem jî Tirk xebatê xwe ser dikin. Em di çözüm sürecê de ne. Kî argümentê xwe bihêztir, zêdetir, sistematik, metodik bikar bîne ew ê ew kes siba bihêztir vê li maseyê rûne belkî hin tişt ji ber ku divê demê de hatiye çareserkirin em viyan Kurdistan yek ji wan e. Em dikarin gotina Kurdistan eger em Kurd bi rastî bi rojane sistematik eger em viya xwe re bikar bînin bi her awayî nehêlin tenê partiyekê lîderekê tenê li Kurdistan
ازیت ویا بکش همویا بکشن لسر ملیخوا ام وک جوات وک کردستانی ام تبدا به باره هلگرن از سدی ست باورم کو ترک نکارن بجن ناوی و نه کردستان نکارن جبر کو هم دیروکاوی هیا هم حقیقته هم فیلبازی وان هیا کو به سختکاری و ناوی گوهرتنه هم روحک عصبیتک ایراده که خورد هیا کو ادی ایرو خودی لوی درلکه به 100,000 انسان جبو و ناوی هاتن کشتن خو کرن شهید و او کرن قتلام کرن همو سر ناوی بیابو لی ام ایرو نکارن بجن ام ایرو نکارن رابن لمجلس دا بجن کو ودا تایدن سر ناوی کردستان آتا وکر او 40,000 50,000 شهید من سر ناوی کردستان ام نکارن رابن بیاب بجن بحثا بیاب بکن کو ام بیاب بکن ام بجن کو مسئله اما اساسی اوه جناوی ما دست بدیکه problem جناوی ما دست بدیکه yani hund bejin pırsa kurtune avaya pırsa pırsa kurt nave me sıxteye hun nave me jmestendine nave ki din danine me demek ki li Bulgaristan'ı nave Türkan guharandın girin evke kirin gotun şerefe me namusa me nema gun nav yani nav gava biçe şerefu namusa mrovna Evaset sale navekedin ve hun navin sıxte navin cüda navin acep cümere nemedidin zelekandın eviye ne beşerifiye حقي ما هي أخلاقي إتيك حقيقات بهر أوائي ليه تشتكي مكمة تشتكو كمال فوزي بري 7 سال بود جو كردستان هي ليه وكا كتنة كردستان فيزيكي هي بهر أوائي هي ليه معنوي وكا كو أو دقوتن مخيل أو مخيليته يعني إيه أزنال إيه إرادي إيه عصبي أو تنة إيرو أم يعني جبر سدمین پر عجب بریکو انویا بکن شخورا پروبلما اساسی به یک دنگی به 10,000 انسان رابن بیجه پیشی ناوی ما ناوی کردستان پیشی اف به 1,000 به 10,000 انسان پیشی ناوی ما نبیجن چما از عجب مایی دمینم چما ام 5 ساله به مسئله هر گاوکو ام رو دنن شخورا برنامه‌ین مافی کردا مافی مروه چه ریا دموکراتیک مروف تکاره ویا حل بکه چه تش تدید او عسکری پروگرام آزمی پروگرام یا ناوی وی ناو آزمی پروگرامه ناوی کردستان آزمی پروگرامه yani hayar şoraş ne çene be hayar komara Türkiye tek ne çe em ne karın ve navi xadi der yani şkhara bekın na biyamın em dikarin li em li ser wî kar nakin û dema ku êku xebata wî jî dikin êku li ser wî kar jî dikin em wat tenê dihêlin heya dor bê bame em îro rûdinin dibêjin çima dema ku Şeyx Saîd rabû ser piya Seyîd Riza wê gavê neçû hawara wî gava ku Seyîd Riza rabû ser piya çima ew şehfiyên Kurdên neçûn hawara wî ana aynı tişt anaha em dikin. Ana aynı tişt dema ku ser navê Kurd û Kurdistanî bûn yek ji me, grupek ji me, partiyek ji me, însanek ji me tê darizandin, tê ewkê kirin em xwe didin alîkî em ev nakin. Xwe weka xwediyê problemê xwediyê pirsgirêkî nabînin. Belê ew babet من گفت çözüm süreci vekiriye ew babetçi vekiriye û her emir ser bipeyvin ez her dîsa programê bernameyên din ser navê Kurdistanê çêkim gelek argümenên êdî konkret jî henin ku ez ê bi wan re bi Tirka re bikim bipeyvim tevî ku em bi Kurdî dikin lê îro bila ew qas li vir em bidin sekinandin lê ji min re bi rastî ez bawerim wek sosyolog ez civata xwe baş nas dikim lê ji min re mereqe balkêşe ecêb e paradoksal e
ام لسر ناوی کردستان او قاس پاسیون او قاس جد ترسن البت سدم بیزانم چیه yani sedem gava ku em bejin ku Kurdistan em êdî ne tenê tiştên telebên ku struktura yapıya Cumhuriyetê neguhere dikin Kurdistan bêguman têgeheke ku ew dikare müesses nîzama kolonyalist ya devleta Türk tek bibe lê neşerte weye li Iraqê navê Kurdistan hate qebûl kirin Iraq tek neçûye İran modela İran pir ecêb e yani model İran xwe weke netewe dewlet ew kiriye li modela İran ya di mesela nav û ewka welatan de hê di dema împaratoriyayê navê Kurdistan wek heremek jî wek ciyê etnik jî wek ew jî em bêjin nehatiye qedexe kirin yani bikar tîne bi taybetî evên ku referansê xwe Osmaniyê dikin împaratorî dema împaratoriyê dikin kesê weka Recep Tayyip weke Ehmed Ağaoğlu dibêjim Ehmed çi bû Davutoğlu û ew ê din ku ji wan veqetiya wezîrê ekonomiyê iktisadî ew partiya wan referansê wan Osmaniye referans Osmaniyê be yani di pirsa Kurd de çareserkirina pirsa Kurd de Osmanî û Kurdistan weke welatek esas digirt weke bingeh digirt îro ew her du ê ku ji ewkê veqetiyan e bi şev birov nav Kurda de li bajarê Kurda de digerin ku partiyên siyasetmedanên Kurda ew qas negeriyane nav Kurdan de behsê dikin dibên pirsa Kurdî çareser bikin di mesela Kurdistan de çi difikirin Kurdistan heye yan tune neye Kurdistan bi şêweyekî sextekarî ji aliyê Mustafa Kemal ve navî hate ji holê rakirin yan jî Kurd bi xwe em bêjin dew ji jê qeriyan dew ji jê berin behsa ya çözüm süreci hevan o çözüm süreci anaye her daim çözüm süreci her daim dema ku em li ser Kurd û Kurdistanê bi şêweyekî xor baş sîstematîk metodîk dipeyivin kar dikin bi hewra dibin dengekê müşterek hevbeş em aktorekî bihêz ya çözüm sürecî belê hevalino pirs hebin pirsa ez ew bikim tune be ez ê li vir ew bikim çixwe îro bin ewkê de bû pirsê de bû ku ez îro dest pê bikim yan na ji ber ku îro dîsa rewşa min ne baş bû lê ez doma ew dikim zû xilas dikim zû ama dîsa jî saetek çêbû belê hevalino heta bernameyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de her hebin